Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi bi ni'metihi tetimmus salihat. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men walah. Xwişk û birayê rêzdar, guhdar û bînerê hêja xweş divî. Her cihekî lê bin rêz û silavê me qebîl bikin. Me ferz zanî em çendekê ser heq û mafên jinkê baxivîn. Ew mafên Xwedê Teala dayînê. Ne ku me dayînê, ne ku em dê dînê, ne ku fezlek û keremeke şinik me, em şinik xwe bidîne jinkê. We înema Xwedê Tealayê dayînê, xaliqê wan e. Ka Îslametê çi bo jinkê kiriye û çi gotiye derheqê jinkê de û çiya baş e jinka bi surman an cemî'ê jinka bi xwe bikin, hemî jinik eva baş bi xwe îxtiyar kin û li dîv biçin. Guhê xwe nedine hêr ve wê ve her dengek ku pê jineka hat, digel bin an digel bijîn. Xwişk û birayê rêzdar! Cahiliyetê de berî îslametiyê jinik gelek ya şepirze bî, ya nalebar bî, ya bêxwedan bî. Ev jinkê tenê, ev kiçkê tenê ji biçikatî heta mezin bin xwedan nedikirin. Xarin nedidayî, cilik nedikirine ber. Jinik li wan ar bî, şerm bî, heya bî. Ev kiçkê biçîk bin axe dikirin. Lewma Xwedê Teala gelek ayetê di Quranê behsî kiçê dikitin û behsî şerefê dikitin û behsî mujtemaat û civakê cahiliyetê dikit ev di berî îslametiyê û lazal ev rokejik ev ticarete û ev bêqîmetiye digel jinkê tête bikarînanê. Lewma me ferz zanî em çendekê serbaxivîn da kiça me. Xwişka me, dayika me ya hişyar bitin, guhê xwe nedite gotgotkê xelkî û hemî eqlê xwe û haşa hemî cismê xwe û kerameta xwe hemî kite destê hindek mirova de, ev mirovê tenê dijminê wan in. Wekî wan mirovan e ku ew dibêjinê gurg in, Kev lê mîhê yê bi ser xwe de înayî. Em sekînê Allah Teala wextê behsê jinkê dikitin, behsê kiçkê dikitin, dibêjitin yehebu lî men yeşâ'u înâthen ve yehebu lî men yeşâ'u zukûr. İbnül Qayyim rehmeta Xwedê lê bitin İbnül Qayyim el-Cewzî el-Cewziye dibêjitin Rabbil Alemîn Celle ve Ala dest pê kir Ew tiştê Qureyşiya mujtemaatê texellufê ew ê di paşvemayî bin axit kirin Xwedê Teala ewil ew behs kir yanî gotî Xwedê Teala dê kiça dite wî kesî ew ê wî divêtin yanî Xwedê Teala divêtin û dê kura dite wî kesî ew ê wan divêtin ew ê di Xwedê Teala dibên Celle we Ala yanî dana kiça û dana kura ji qîbelê Xwedê Teala ye Xwedê Teala tînte ser wicûdê û dinyayê. Seke mujtemaatê di cahiliyetê Allah Teala dibêjitin Ve iza buşşira ahaduhum bil unsa zalla wechhuhu muswaddan ve huve kezîm. Yani eger mizgînî hat bedanê bû mirovekî, zalamekî di cahiliyetê berî îslametiyê de eger got bayê te kiçeka hey ev mirovê henê gotî zalla wechhuhu muswaddan nav çavê tu da têk çin wekî Taniya sê wekî taniya sêhilê lê dihat yanî reş dibîn wekî patê reş ve huwe kezîm ew kerbgirtî bî. Çi dikir? Yetewara minel qewmî min sûî ma buşşira bîhî Yetewara yanî da xwe ji qewmî û mirova vederkitin, da xwe veşêritin. Da kesekê nedît ba da bijnê te kiçek heye, ana ku kêmasiya bûyî wextî kiçek hebitin. Eyumsikuhu ala hunin an da vê kiça henê da mezin kitin şermizarî, şikandin, xirabî, qedr û qîmet nedayê, da rezîl kin. Em yedussuhu fî turab yan jî da vê kiça henê ku cegera mirovî ye, sulbê mirovî ye, ji miroviya çêbûyî da kine di bin axê ve û ya sax. Ela sa'a ma yehkumûn, Xwedê Teala gotî pîs e hukm e, ev mirovê di kafir, ev di berê û ev di vê gavê jî dikin, ew dikin, yanî pîs e hukm e ew dikin. Besî me ye wextê em dixwînin di Quranê de. Ve izel mew'udetu su'ilet bi eyyi zenbin qutilet. Mew'ude, ev kiçika biçîk heker hate bin ax kirinê, roja qiyametê Xwedê Teala dê pisyar kitin kanê ji ber çi, çi tawan û cerîme ev kiçika tifal ya biçîk ya hişta neaxiftî we bin ax kir. Yanî gelî misilmana, gelî deyk û xwişka baş guhê xwe bidinê. Mujtemaatê di cahiliyetê de ev kafira û li ezel ez dibêjim vê gavê jê diheyn hendek jinka ji tirsê zelamê xwe de ku ne ku ev hemlê henê ev zikê henê eyb nebitin ev biçikê di zikê wan de ne ku kiçik bitin da çikin da ji mal derkevin da çine zeviyekê çolekê sahrayekê hindaf çalekê bîrekê hindaf nihalekê da li wêrê eyb nebitin da nisax bin nisaxiya biçîkî. Ev biçikê bête ser dinyayê eger kiç ba Hema bi saxî da kine tu wê nehalê de û da axira dine ser û da êne malê. Eger kur ba, şinîka da digel xwe înen danîşa zelamê wan din. Eve qedr û qîmetekê zêde bî, evê van mirovêt xirab dane kiçê. Vam sekine îslametî, îslametî çend behsê jinkê diketin. Eve çend ayetet Quranê, yanî eger jinka bisurman û jinka xeyrî bisurman ji zanî va Xwedê Teala çend heşwê diketin. Quran çend medhê divê dikitin? Quran çend dijwarî an nekamî û xirabiyê di van mirovê tenê ye, vê xirab pêş çavê me dikitin da bizanin kanê qedrê wan çend e. Ew şev û roj da sucdê de bin bo Xwedê Teala. Ji wan tiştê îslametiyê bo jinkê kirî û bo kiçika bisurmankirî eve ye. Ya yekê, wextê Xwedê Teala keremê digel me dikitin, em serekî an dua bo eyalê xwe vedikujîn. Serekî dua, bijnê eqîqe, evî eqîqe henê ku pezeke an bizineke dê vekujîn û dê dê mezûmatekê li mal çêkin yan jî dê vî goştê henê tewzî kîn ser der û cîrana û parçekê ji wî goştî dê bo xwe eyalê xwe jî rakîn. Eve keyfxweşî bo me ku Xwedê Teala mewlûdek, zarokekê daye me çi kiç bitin an kur bitin. Çi ferqî navbeyna kiç û kurê jî de nîne. Kiçê bit an kur bitin dê heywan pêşve ê te vekuştinê. Eve êk ya duê navekê can deyne ser, navê dikirêt, yê dixemê, yê diqehirê, şerî. Em hemiya paş ve lê bidîn. Navekê wesa bitin ku kiça me muezzez mukerrem serê xwe bilind kitin nav xelkî de. Îmamê Buxarî û Muslim radiyallahu anh rahimahumullah dibêjin hedîsekê ji Ebdullahê kurê Umerê radiyallahu anhuma rîwayet dikin dibêjin kiçeka Îmam Umerî navê wê Asiye bî Asiye îna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem navê guhart kira Cemîle Asiye adeten navekî kirêt e yê nexweş e a yê req e Pêxemberî aleyhi salatu vesselam kire Cemîle keşxe, ciwan, xuşkûk, nerm û helîm. Û gelek navê dî jî Pêxemberî silavet Xwedê Teala ser bin ê diguhertîn. Ji wan tiştêk îslametiyê bo kiçê kirî ku mîras mîras bigehte vê kiça henê. Ne wekî vê gavê ne wekî berê ku kiç bêne zir barkirinê an bê barkirinê ji mîrat û malê bavê xwe. Çi ferqî navbeyna kiçê kurê de nîne. Her du eyalê di babekî ne û deyikekê ne. Ka çend gehte kurî, lazim e nîva wê bigehte kiçê jik, hindek halet e. Hindek haletê teyîn pitir jî digehte kiçê ji kurî jik. Lewma Xwedê Teala gotî, Lirricali nasibun mimma terekel walidani wel eqrabune ve linnisai nasibun mimma terekel walidani wel eqrabune mimma qelle minhu Ew kesura nesîben mefrûda. Ferqî neyexte navbeyna jin û zelamî de. Behsî zelamî jî kir û behsî jinkê jî kir. Her duk dê xudan an jî dê mîrasî wergirin bê tefrîqe û cudahî. Ji wan tiştên îslametî bo me behs kirîn eve ye ku mirovê bisurman Bavê Busurman, deyka Busurman van kiçî tenê bi diristayî xudan kitin. Libasekê şer'î, dersokî bikite serê wana, zikr û tesbîhata û Quranê û te'lîmê nîşa wan biditin. Ewana me'îs nekitin ji xarinê û vexarinê û ji van tiştê di bêgavê di helal. Ew kesê hosa bitin, guhê xwe bide Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem. Îmamê Muslim û Tirmizî ji Enesê kurê Malikê radiyallahu anhu rîwayet dikin hedîsekê, dibêjin Resûlê Xwedê gotî sallallahu aleyh we sellem, Men ale cariyeteynî, Her kesekî du kiçka, cariye bo kiçkê têtin, ev kiçkê dibiçîk. Heta tebluğa yanî nîne bisurmanek du kiçika xwedan kitin heta balix dibin hukme jin bibin. Gotî caa yewmil qiyameti ana ve huwe ve damme asabi'ehu. Roja qiyametê ev deyka henê û ev babê henê û ev semyanê van kiçêt henê diêtin, dên a ez û ew hosa dê pêk ve bin bihiştî. Yanî qiyametê ez û ew pêk ve ne. Qiyametê ez û ew pêk ve ne, dîrê min nîne. Ev e kî ye Pêxemberê Xwedê ye sallallahu aleyhi we selleme dibêjitin. Heta di meclisekê de wextî Pêxemberî we gotî, gotî du kes du kiça xwe dan kitin hosa, deykekî gotî ya Resûlê Xwedê pake êk hebitin, got xwe êk ji hebitin, ev xêra henê digeh te wî. Lewma ferez ser deybavêt me, semyanêt eyalê me, taybetî kiça, ku ew kiçêt xwe bidin stayê xwe dan kin, libasekê can kide ber wana, evan kiçêt henê hişyar kin serdeçûnê, înhîrafê, xirabûnê, hişyarê evan înternêt û telefon û televîzyonê tenê bin, hişyarê van heleqat û zîncîrê û diramayê tenê bin ku exlaqê wana û exlaqê malêt wana texyîr nekin. Ji Rebbê Alemê dixwazîn ew me û eyalê me hemya bi sitrînitin. Me li dîn û dinya parêzitin û eyalê me şad kitin dinyayê ji del qiyametê. Xwedê Teala xêra we binivîsitin. Wesselamu aleykum we rahmetullah.